Tak tak Ebdo. Mişte Nûr navê cenga rêzgarkirina Kobanê ye ku Odeya Operasyonên Burkan El Furat nav lê kiriye. Vê cengê dest pê kir di hejdeyê heyva borî de û wê dikarîbû xaknîgariya Kobanê biguhere ji aliyê kontrolkirina hêzên Kurdî li ser zemîn. Piştî şer û bevçûnan hêzên Kurdî ziyaneke mezin gihandin çekdarên Dewleta Îslamî û taxa Mişte Nûr û pêleke mezin li rojhilatî Dibistana Reş xistin bin kontrola xwe. Cî xwe baş tesbît bike. Ji 24 demêjmaran û vir de şer û bevçûn qewimîn li rojhilatî taxa Miştenûr û kolana 48 û hêjmarek ji çekdaran hatin kuştin. Hêzên Pêşmerge ji aliyê xwe ve wargehên çekdarên Îslamî topbaran kirin bi avîştokên girat û hawnan û gelek cebilxaneyên wan rûxandin. Çekdarên Dewleta Îslamî ji aliyê xwe ve Kobanê dane ber mûşekên hawn ku di hundirê 24 demêjmaran de zêdetirî 50 carî Kobanê hate topbarankirin û di encama wê topbarankirinê de welatiyekî sivîl jiyana xwe ji dest da û şervanekî Artêşa Azad birîndar bû. وهلا قلنا نبعث الثالثة وهي الحالة استشهدت. Firokeyên hevgirtina navdewletî ji aliyê xwe ve heft caran wargehên Dewleta Îslamî topbaran kirin û di encamê de 12 avahî wêran bûn û hêjmarek ji çekdaran hatin kuştin. Topbarankirina firokeyan li ser taxa Miktelê, Kaniya Kurdan û gundê Mizirdawdê ku li rojhilatî Kobanê dikeve bi 3 kîlometr. Welat Bekir, Orient News, Kobanê.